Firokeyên rejimê û Rûsyayê berdewamin di tobarana taxên torpêçkirî li bajarê Helebê. Çalakvanan ji başûrê bajêr diyar kirin got firokeyên rejimê û Rûsyayê taxa Raşidîn tobaran kirin û di encamê de hejmarekî sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Piştî re hêzên rejimê û milîşiyên wê hewl dan got taxa navborî kontrol bikin. Lê ewrastî bersivek tund ji hêla artêşa azad ve hatin û di heyama pevçûnên di navbera her du aliyan de hejmarek ji leşkerên rejimê hatin kuştin. Her wiha ceyş il fetih ragihand. Got hêzên rejimê xwestin golê derdora girêmûtê li başûrê Helebê pêş bikevin. Lê wan êrişa hêzên rejimê red kir û pênc leşkerên rejimê kuştin û hejmarek din jî birîndar xistin. Her di çarçoveya şerrê di navbera berên rikberiyê û hêzên rejimê de jêderên xwecehî ji başûrê gundewarê Hemsê dan zanîn. Got hêzên rejimê bi mûşekên hawin derdora gundê Eyûn Hisên yê girêdayî bajarê Terbîsê armanc kirin û piştî re pevçûrên dijwar di navbera artêşa azad û hêzên rejimê de derketin holê û di encamê de di efserên artêşa azad hatin kuştin û hejmarek din jî ji endamên wan birîndar bûn. Di heman demê de firokeyên rejimê avahiyên welatiyan li bajarê restin tobaran kirin û li wir jî hejmarek ji sivîlan birîndar bûn. Ji aliyekî din ve li gundewarê bajarê Dirayê tîmên berevaniya sivîla ragihandin. Got avêştoka rejimê bi tundî bajarê Kefernesîc armanc kir û di encamê de di sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha heman firokeyan derdora bajarokê Semlîn tobaran kirin lê taniha ti agahî derbarê ziyanên canî di nav sivîlan de nehatiye diyar kirin.